لشامê serokê Artêşa Islam yê bi navê Zehran Elûş da diyarkirin ku Artêşa Islam bi lîwayê Ebabil Horan û ketîbeyên Şam Resûl re odeyeke operasyonên leşkerî ava kirin da ku kampa Yermûk ji destê çeteyên Daişê rêzgar bikin. Herûsa Elûş bang li tevgera Ehrar Şam jî kir ku tevlî vê operasyonê bibe. Hêjayê bibîrxistinê ya ku beriya dirojan Artêşa Islam alîkariyên leşkerî şandibûn ji hêzên Eknav Beytilmeqdis re yên ku li dijî çeteyên Daişê û leşkerên rejîmê şer dikin. Hevdem li gundewarê Şamê li navçeya Qelemûn li gundê Flêta pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û milîşeyên Hizballah de qewmî û hate diyarkirin ku sê leşkerên wê milîşeyê di nava wan pevçûnan de hatin kuştin. Herûsa Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna milîşeyên Hizballah û hêzên rejîmê li aliyê gundê Nehlê da li aliyekî din firokeyên rejîmê bajarê Zebedanî bi 10 bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan ciyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên maddî li wir çêbûn. Li Idlibê Cebha Nusra ragihand ku hêzên wê dest bi operasyona rêzgarkirina gundê Mestûmê kirin û ta niha hejmarek ji xalên rejîmê yên li wir kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve malperên rejîmê yên înternetê diyar kirin ku hejmarek ji efserên wê di nava pevçûnên li derdora kampa Mestûmê de hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Elfetih embarên çekan yên di kampa Mestûmê de bi mûşekên girad armanc kirin û hate diyarkirin ku 4 tankên rejîmê hatine hilweşandin. Li Dereyê hîn çalakvanan ragihandin ku hêzên rejîmê hemû hacetên xwe ji xalên xwe veguhestin bajarê Sanamên û ew ji hindirî bajêr vekişiyan. Li aliyekî din hîn cêderê meydanî ragihandin ku gelek wesayîtên milîşeyên Îranî û Iraqî ji bajarê Der'a vekişiyan derdora Şamê. Herûsa û li gorî agahiyan ku Artêşa Azad hazîriya xwe dike ku êrişî bajarê Der'al Mehelta ji 4 navçeyan bike.